Navberê de ez jî çûm polîsê dema ez çûm telefona min lê dixist. Dayika min li min digerê ez çûm ez negihîştimê. Girt. Min dîsa lê geriya. Telefona xwe venekir. Nizam hûn wê navberê de çi dikin ya? He? Wextê hûn li yekî digerin, diyam. Ka bêjin qurbana we. Wextê hûn digerin, wela venakê. Hûn çi dikin di wê navberê de? He? Heye mînakeke wilo heye ez zehf meraq dikim. Dayika kî dema hûn wilo cara pêşî bi telefonê lê digerin? Dayika kî wilo telefona xwe vedike pê re fere heye mînaka ke wilo. Ne mumkin e. Dayik telefona xwe venakin. Dayikek telefona xwe venake ez nizam çima. Da tu çima telefona xwe venake ew qal te geriyam. Welam telefona xwe li malê hiştibû. Bêrîkê dayikê me. He? Bêrîkê dayikê me. Bêrîkê dayikê me tune. Ev henek bû. Belaş ancak ev qas çê dibe. Erê wala tebûn berîkê dayikê me tinin. Hene, tinin. He tamam. Çima telefona xwe li malê dihêlin? Diya. Hûn tevû lone ne? He? Û telefona xwe li malê dihêlin. Çima? Ez dibêjim ez ez diya xwe dipirsim çima telefona xwe li malê dihêlin? Ê wela ez çûbûme pazarê. Ma ê li pazarê kî li min bigere? Da tu li ku derî? Va ez têm. Ê tamam ez qurbana diya xwe. Tu li ku derê yî? Va ez têm. Herê va ez têm demeke çawa ye? Tu kengî tê? Tu saleke dî tê? Tu deh salî dî tê? Tu kengî tê? An jî el cîkî me. Ê tamam ez qurbana diya xwe ka ji min re bêje. Tu li ku derê yî? El cîkî me. Herê ev çi gîze me? Tu xaltîkam Selîma nanê tenûrê çêdikin. Ew kê digere? Nebêje Qumrî nebêje. Ez qurbana te behsa nanê tenûrê neka. Keçê Qumrî em ê hê qursika jî çêkin. Nebêje keçê. Qumrî wê telefonê bigire. Ê bi GPRSê ciyê me bibînin. El cî kî me?